Ev dem û hemû demê xweş bin guhdarên hêja bi mijarek nû di bernameyeke taybet de careke din em bi we re ne. Di nehê cotmehê de Rêber Abdullah Ocalan bi komployeke navneteweyî ji Sûriyê hate derxistin û di pazdehê Şibatê de jî li Kînyayê radestî dewleta Tirk hate kirin. Em ber bi pazdehê Şibatê ve diçin ku wekî roja reş di dîroka gelê Kurd û mirovahiyê de tê binavkirin û em dizanin ji ku di pazdehê Şibata sala 1999 de weke me anî ziman Rêber Abdullah Ocalan Radestî dewleta Tirk hate kirin. Armanc ji vê komployê çi bû? Komplo bandoreke çawa li doza gelê Kurd kir? Her wiha tecrîda girankiriya li ser Rêber Abdullah Ocalan tê meşandin. Di vê derbarê de yan jî derbarê vê mijarê de em ê bi mêvana xwe ya îro ya ku niha li vir amade ye van mijaran nîqaş bikin. Mêvana bernameya me jî Birêz Rêvan Mihemed endama Kongra Star li vir hazir e. Di serî de Birêz Rêvan bi xêr hatina te dikin. Em ji xêr hatina we dikin, xêredar bin. Em bi vê pirsê dest pê bikin. Ha hûn kompleya 15 Şibatê yan yani ya ku wekî roja reş tê binavkirin bi çawa dinirxînin? Belê, komplokî navdewletî bû. Berî wê jî pir cureyê komployê li ser rêberê me rêberê gelê Kurd Abdullah Ocalan hat bikaranîn. 96î teqandinekî li Şamê hat çêkirin. Bi tespîtkirina ku Rêber Abdullah Ocalan li wê derê bû, tabî vala derket. Her tim dextê encamê ku dextê li ser Sûriyê dihate kirin, li ser wî esasî ji ber Serok Apo jî serokekî Netewî bû, ne tenê ji bo gelê Kurd tenê tekûşîn dikir. Di kar û xebatê xwe giştî danî dixwest ku gelê der dorê jî, dost û hevalê xwe jî bi taybetî jî dostê ku alîkariya wî dikin di alî pratîkî de nedixwest zirarê bibînin. Ji bo wê jî armanc û hedefa bi taybetî jî ê dewleta Tirk di nav dewletî de biryarekî wisa hat girtin ku Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan yan ji holê rabikin yan jî hêsîr bigirin. Ew jî berhema ku rê di tekûşîna Rêber Apo de a bi salê dirêj mezinkirina hereketa pkk û mezinkirina artêşa Taybetî artêşa gelê Kurd wekî argekê û artêş ji bona ku jin jî nebê artêş. Li ser vê esasî di wê berhemê de edî hêdî hêdî dewletê ku li ser axa Kurd û Kurdistanê jiyan dikin wisa fêm kirin ku ji niha û pêvanê êdî rewşa wan e desthilatdarî, rewşa wan e xwedana jiyankirinê, rewşa wan e bi taybetî jî polîtîka wan e înkar û îmhayê dikeve xeterî êdî nema kanin vê polîtîkê bidin meşandin, nema dikanin emrê xwe, emrê desthilatdariyê xwe dirêj bikin, li ser wî esasî gihîştin îtîfaqekî bi vî rengî. Bi taybetî jî fikra fikr û felsefa Rêber Apo fikr û felsefakî Pir pêşketî bû, hîro nîweyê em dinêrin li ser wê fikr û felsefê netewa demokratîk, artêşbûna jin, partiyê jin, partiyê dlûcîk. Di hemû parçî, her çar parçî Kurdistanê de ji bo parastina jin, ji bo parastina gel artêşê jin. Bi taybetî jî di qewetê eskerî de artêşbûna jin hatî avakirin, di hêzê cewherî de hêzê cewherî hatî avakirin, di asayîşê de asayîşê jin hatî avakirin, di hemû bêşê eskerî de, di hemû bêşê siyasî de, di hemû bêşê civakî de îro em dinêrin jin tekuşîn dikin. Lê belê komplo bi serî bi ser ket bi ser neket di vê mijarê de nî pêwîst e em herî zêde pênase bikin kê komplo vala derxist, çima komplo vala derket, çima komplo bi serî nebû. Tabî kî mirovekî ji bo mirovetî tev tekuşîn bike bêyî ku berciwendî kesayetî bifikirê, bêyî ku berciwendî desthilatdarî bifikirin, bêyî ku vê zihniyetê di xwe de nî bihewînê bê berciwendî Tevlî tekuşînê bû. Tenê jina Kurd pêş nexist, tenê gelê Kurd pêş nexist. Jinê Ereb, Suryanî, Ecem, Belûcî, Faris, Tirk hemû bêşê jinê ku hetanî Alman, Rûs, hîro wê jinê Emerîkî hemû dewleta de Qetelûnî di hemû miladanî jin ê ku ji bona azadî dilê wan lê dide xwe li vê tekûşînê girtin hatin tevlî vê tekûşînê bûn. Lê belê di nav jin de bi taybetî netewa jin ava kirin li ser vî esasî tabî jin jî roja derketina Rêber Apo Nehê cotmehê ji Sûriyê. Wekî heval Rojbîn Ereb, wekî Dîlan Wan, wekî Şaristan Batman gelek hevalê me bi rastî jî êk bê hempa ê ku dikanibû pêvajo ji hev derbixistana bi şîara ku em ti carî nahêlin roja me tarî bibe bê seroketî jiyan nabe bi vê şîarê bedenê xwe kirin qumbele û bi dijmin de teqandin. Û piştî girtina seroketî jî herî zêde di her çar parçî Kurdistanê de li Ewropa hemû welatê ku Kurd tê de ne herî zêde ê ku pêşengtiya meşan û serhildana kir di asta rêxistinî de, di asta îdeolojî de, di asta êdî jin gavekî berve azadî dijmin xwest wê gavê paş de bikişînê û bi ji holê rakirina bi girtina Rêber Apo re xwest wê îradê zeîf bixînê lê mixabin jin rê neda vî. Bi taybetî jî ê ku xwe di ava kelandî de şewitandin, ê ku agir berra bedena xwe dan, ê ku xwe kirin qumbele bimba çû bi dijmin de xwe teqandin, ê ku merî dikanê bibêje bi hezaran jinê bedew ê ku biryarê xwe çelekî fedayî dan, a vê hişt ku komplo vala derbikeve, komplo bi ser nekeve, dijmin pîşman bike, hetanî dijmin bibêje meselen dijminê me hîronî li ber çavan dewleta Tirk e, lê belê ê ku pê ranî hevkarî jî dikin gereke ew jî nên paşguhkirin. Belê. Ên birêz Rêvan niha te behsa jin kir, te behsa çalakiyên fedayî kir lê ez dixwazim werim ser xaleke din jî. Girtina Rêber Abdullah Ocalan di demekê de ku em dikarin bêjin fikr û felsefeya Rêber Abdullah Ocalan çareseriya ji bona krîza Rojhilata Navîn giştî jî. Yanî girtina Rêber Abdullah Ocalan bandorekî çawa bi taybet jî li doza gelê Kurd kir. Em behsa doza gelê Kurd dikin ya ku yanî Pirsgirêkeke mezin re derbas dibe, aloziyeke mezin re derbas dibe. Girtina Rêber Apo bandorekî çawa lê kir? Belê, gelê Kurd jî evaya baş bawer kir. Heger bi rastî jî tekoşînekî demdirêj ji bo wan hatiye kirine, me bi hezaran şehîd dane, me bi hezaran girtî dane yê ku di zîndana de berxwe dane, me bi hezaran Însanê ku di îşkenca de jiyana xwe ji dest dane, bi hezaran însanê me siyasetmedar bi fiilî mechûl hatine qetilkirin. Heger vê rojê xwedî lê dernekevin, yanî merî dikane bibêje Rêber Apo fikr û felsefa azadiyê wekî sifrakî hazir li ber gelê Kurd danî. Heger xwedî lê dernekevin wê hinekî din bên bixwin. Hinekî din xwedî lê derkevine. Ji bo vê jî Merî dikane bibêje pirsa berî vê me pênasa jin kir lê belê gelê Kurd bi tevahî bi taybetî jî rola ciwana pir li pêş bû. Rola netewa Kurd li pêş bû. Yanî gelek kes nû nû ketin ferqê ku bi rastî jî gelek partî ê ku ji Kurdan rabûne di bin navê Kurdînê de lê belê eşaîrî û Fikrekî îqlimî pêş xistine. Fikrekî malbatî û eşîrtî de. Erê eşîra xwe dane pêşe û eşîra xwe parastine û malbata xwe parastine. Di hemû mila de di aborî de bigir, di siyasetê de bigir, di eskerî de bigir, di hemû mila de bigire. Xizmeta doza Kurd nekirine. Xizmeta doza Kurd nekirine tam ters bandorekî negatîf li ser doza Kurd kiriye. Bandorekî berveçav ku Kurd ji hev de parçe kirine. Heta merî dikane vê jî bibêje belkî kelîmakî ne di cihê xwe de bêjî lê belê mehda Kurd ji Kurd li hev xistine. Yanî hiştine ku wisanî hetanî dayê çaxê em dibêjin fikrê eşaîrî tabî rê li pêşiya birakujiyê vedike, rê li pêşiya ku namûsa eşq jin bibe namûs rê li pêşiyê wî vedike, rê li ser Jin û bi taybetî ser ciwana li ser îxtiyara bêqîmet bike, ciwana bêîrade bike, jin wekî milk ji xwe re bi kar bîne. Li ser vî esasî yanî îştehiya azadî hat girtin, îştehiya demokrasî hat girtin. Ji bo vê jî tavî her kesekî ê ku ev fikr û felsefe fêm kir, fêm kirin ne Rêber Apo bê, Meselen taybetî di milê jin û ciwana de wê jin her milk bê ye, wê ciwan her bên perçiqandine, wê îxtiyar bêqîmet bibine. Zatê civaka me de jî civaka me de sê merî dikanê sê bêşan kategorîze bikê. Meselen ciwan in, jin in û qismê îxtiyar e. Yanî ev dimînin çend kesê desthilatdar ê ku xwe xwedî hêz dibînin ew tehekum dikin û ew desthilatdariya xwe û dî li ser bercwendî xwe di bin navê siyasetê de derewa pêş dixînin. Ser vê esasê tabî kî merî dikane bibêje alîgir mîlonek bû bû du mîlon, du mîlon bû bû deh mîlon. Yanî merî dikane bibêje hîronî bi taybetî jî di Bakur û Rojhilatê Kurdistanê de êjmara herî mezin, parçê herî mezin meselen Kurd tê de jiyan dikin. Eger di parçê Rojhilatê de meselen însanekî siyasî ku çaxê rejîma Îranê digirê îdam dike, heger ew derket bedena xwe da ber agir, ew derket gotin idî Îran yanî kesek nikane roja me tarî bike. Yanî em îdamê qebûl nakin, em xwe ji xwe feda dikin. Em qebûl nakin, heger em biçin ber benê îdamê jî em ê bi şeref û bi namûs biçin ber benê îdamê. Em ti carî ji mirinê jî natirsin. Zate gelek kes li Rojhilatê Kurdistanê hatin îdamkirin. Wekî sîstema Îranê a ku bi rastî jî wekî zebanî celatî celat meselen kirin qurbanê vê ew ê kirin qurbanê desthilatdariya xwe. Meselen di vî milî de nî kesekî nikabû niha behrekê bi kuregan bi bêran tu nikanî pêşî bigirî benda li pêşiya wê avê çêbikî. Îro nî gelê Kurd wekî behrekê meselen merî dikane bibêje hîn bîtir ku vaye berê seroketî hebû Meselen bêxem nêzik dibû, digot ji te seroketî waye dikê, perspektîf jî didê û di jiyanê de çi ji me bê xwestin em dikin. Meselen herî zêde di milê canî û milê madî de derdikeve pêş. Piştî wê bi tevahî berpirsiyartiya vê axê, berpirsiyartiya vî welatî, berpirsiyartiya kar û barê civakî, meselê perwerdê ye, meselê sîstema xwe avakirine, berpirsiyartî wan di asta yekemîn de derkete pêş, mecbûr e xwedî lê derbikevin, her kesekî xwe rêxistin bike. Di vî milê de nîmerî dikane bibêje bi vê îradê, bi vê ew ê eslende komplo vala hat derxistin û cî Rêber Apo jî zêde valatiyekî nehate jiyankirin, Tam ters merî dikane bibêje diyalê bêşa rêxistin kirinê de diyalê gel de merî dikane bibêje dehqatî zêde bû. Yanî bi girtina Rêber Abdullah Ocalan êdî gel xwe birêxistin kir, gel tam fikirê Rêber Abdullah Ocalan da meşandin ji xwe mînaka wî Şoreşa Rojavayê Kurdistanê. Yanî Şoreşa Rojavayê Kurdistanê ye merî dikane bibêje meselen hêzê ku hatine avakirine, sazî ku hatine avakirine, sazî xizmetguzerî ne, sazî perwerdê ne, sazî wisanî xwe Diyalî eleqeta da, diyalî meselen sîstemekî ku hîronî tê meşandin sîstemekî merî dikane bibêje bi rastî jî encamê berhemê tekûşîna Rêber Apo ye. Rêber Apo bi şagirtê xwe hîşt ku ev îrade pêş bikeve, şagirtê ku berî xwe perwerde kirine. Meselen seroketî digot gelê Kurd hişyar dikir berî ku derkeve jî Sûrî digot çi digot PKK xwe cida nekin, bibin PKK, bibin Partiya Karkerî Kurdistan. Bi xwe bi xwe karê xwe bikin, bi xwe bi xwe xwe rêva bibin. Li ser vî esasî tabî gel bi xwe bi xwe xwe rêxistin kir. Gel idî pêvajoyekî ni dest pê dike. Tu bikî nekî zarokekî biçûk mezin dibe, idî navsal dibe, jê re nî alîkarî gerek e, pêwîstî gerek e, xwe sîstem bike, malbat ava bike. Idî li ser wî esasî berhem tenê ne di bak Rojavayê Kurdistanê de di bakur de jî berhemê ku derkete pêş sîstemê meclisa komîna, sîstemê meselen bi elankirina rêveberiya xweser, bi xwe meselen YPS'ê hat avakirin, meselen li vê derê li Rojava merî dikanê bibêjê YPJ, YPG, Hîronî bi hecmekî mezin Qesedê derketê pêş e bi hemû îtîfaq û pêkhatî ku di Rojava de jiyan dikin, Bakur Rojhilatê Sûriyê de jiyan dikin. Li ser vê esasî tabî kî merî dikane bibêje tabî î ku xelet bike fikr û wê fikr û felsefê li gorî xwe şirove bike, gorî xwe pêk bîne ew ti carî nabe malê gel. Merî vê ji gelê xwe re îzah bike, ji gelê xwe re bide xuyanîkirin. Lê belê ê ku li ser esasî wê fikr û felsefê çiqasa lêkolîn bike, çiqasa tê de kûr bibe, çiqasa meselen 40 salî berê Rêber Apo çi gotiye ji bo vî gelî, tiştê ku Rêber Apo di grûba yekemîn de meselen 43 sala, 45 salan berê hanî hatî ser ziman, hîro em tekoşîna wê dikin, em dixwazin pêk bînin. Yanî dixwazin li ser wî fikr û felsefê em dixwazin sîstema xwe rêxistin bikin wisa û ji bo hemû netewa, ji bo hemû gelan. Mesela jinekî ereb hîronî heger dibe hedefa desthilatdarî qetil dikin nexwe pêşketinêk pir mezin heye. Mesela Bakur Rojhilatê Sûriyê de wê rojê di jinî rêveber. Hindê û saet meselen heger bi dizî tên dibin qetil dikin naxwe pêşketinekî pir mezin heye. Ew tirs e. Yanî dixwaze tirs û xof bixe hindirê jinê ku dixwazin kar bikin, şer bikin, îrade zeîf bixînin. Dixwazin xwe ji şoreşê dûr bixînin, ji azadiyê dûr bixînin. Ji ber milk, milk ji destê wan diçê, bercûwendî ji destê wan diçê. Ji bo vê jî tabî kî merî dikane bibêje çiqasa Hereket fere bibe û qas wê êriş bên çêkirin, çiqas fikr û felsefe bê rûnişkandin, wê êriş bên çêkirin, wê bedîlê wê jî hebin, bedîlê wê jî giran bine. Jixwe te gelek nirxandin kirin rastî lê xala dinya ku giring e em bînin ser ziman xala tecrîdê ye. Niha ji 2011an ve heta niha tecrîdeke girankirî li ser Rêber Abdullah Ocalan tê meşandin lê bi taybet jî ji pêncê Nîsana 2015an ve ev tecrîd hatiye Girankirin û yanî hem her dem û dem bi bêşengtiya girtiyên di girtîgehan de ji bona şikandina vê tecrîdê giravên birçîbûnê têne destpêkirin, tekoşîn tê meşandin. Ji xwe niha jî li girtîgehan ev bû zêdetirî heftê roj jî yanî du meh derbas kiriye ku girava birçîbûnê hatiye destpêkirin. Yanî hûn tecrîda li serê ber Abdullah Ocalan bi çi awayî dinirxîne? Em nirxandinê we derbarê vê de jî nas bikin birêz Rîvan. Belê. Bi hevdîtinan Rêber Apo dikanibû perspektîfê xwe bigihandana ji derve. Bi taybetî jî ji bo hemû gelan, netewan, bi taybetî jî ji bo gelê netewa Ereb, Tirk, Faris, dîsanî netewî derdorê, dîsanî netewa Kurd çawa bikanibe xwe rêxistin bike, bi vana re bi pêk re bikanibin Wekî cîrantî, wekî sîstem, wekî ortax bikaribin çawa hevbêj li ser esasî her kesekî li ser çanda xwe, zimanê xwe, li ser fikr û felsefa xwe, li ser îrada xwe perwerdê xwe bibînin. Çawa bikaribin xwe ser xwe bi xwe bi xwe xwe rêva bibin. Tabî kî ev sîstemekî demokratîk î ku di nava gel de bi taybetî jî modêla wê ku li Rojavayê Kurdistanê pêk hatiye, hîro Bakur Rojhilatê Sûrî tev tevlî wê îtîfaqê bûne, bi hevdiranî modêlekî ku bûye wekî modêlekî ku welatî cîran jî bikanibe xwe li ser wî esasî rêxistin bikin, xwestin dengê Rêber Apo ji derve qut bikin. Û tecrîdekî girankirî dîtin, girtin, kirin hepsê, lê belê merî dikane vî jî rexne bike. Eslende ev rûreşiya sazî mafê mirovan ê ku di netewî yekbûyî de û di nav netewî de di Yeketî Ewropa de cihê xwe bigire, eslende ev rûreşiya wan e. Ne hatina erkê xwe ye, ne hîskirina erkê xwe ye. Erkê wan bira nebêjin erkekî serbixwe û em xwedî îrade ne, sazî me sazî hiqûqî ne yan jî sazî me sazî bergiriya îşkenca li ser gelan in. Bira qet vî navî li xwe nekin. Bi rastî jî merî di navê wan û pratîka wan de dikeve gumanê. Pir ji hev dûr in, wekî erd û ezman ji hev dûr in. Pir caran merî dibêje qey ev hevkarê bi mîtê re kar dikin. Yan jî meselen însanekî netewekî bi rê ve dibe. Netewekî ku hîro nîbûye 60 70 mîlyon însan ev îrade vî serokî qebûl dike. Meselen Nîlsan Mandela li Efrîqê hat girtin. Piştî 27 sala hat azadkirin û welatê xwe jî stand, welatê xwe jî rêzgar kir. Bû sîstemekî meselen modelekî, bû îradakê. Ti carî teslîmkarî qebûl nekir, di hundirê zîndanê de bîle diçûn pê re diyalog dikirin. Ê Rêber Apo jî li ser esasî daxwaza sîstema desthilatdar faşîst bi taybetî jî faşîsta ku hîronî li ser gelê me tê meşandin tabî kî dixwazin vê ew ê Rêber Apo zeîf bixînin bê îrade bikin sîstema xwe îzolasyonê bi taybetî di hundirê zîndanê de meselen Îmralî hîro wekî sîstemekê meselen wekî sîstemekê kirine wisa bi rêva dibin tabî kî carekî din jî seroketê dibê ji bo min ne muhim e. Eynî vî dibêje, Divê ew çiqasa fîzîke min hêsîr bigirin, têxin tecrîdê lê belê rihê min azad e. Rihê min azad e û bîr û baweriya min heye wê şagirtê min bikanibin, gelê me, şagirtê me û heta seroketî vê jî pênase dike, dibê proja min e azadî ê ku di nîvî de maye wê jin ê ku nîvçe maye wê jin temam bike. Belê, baweriya xwe bi vî tîne ziman. Baweriya xwe bi vî tîne tê ziman. Ji bo wê jî tabî kî bangewazî me ji bo Sazî nav netewî ye, pêwîst e bi erkê xwe rabin, taybetî spîtî. Birêz Rêvan ez ê niha werim ser vê xalê, ji xwe me pirsek ji bo navê jî hazir kiriye. Niha li hemberî komploya navnetewî ya li ser Rêbertî te bi xwe jî anî ziman û te bi rûreşî jî bi nav kir. Li hemberî vê tecrîda girankirî CPT bi erka xwe ranabî. Yanî niha me hemiyan jî dît CPT dibe ku rapora derdixe lê bi erka xwe ranabî. Herî dawî jî ziyareta Tirkiyê kiribû lê ziyareta Îmraliyê nekiribû. Ji xwe ew erkek ji erkê wê ye û wekî Rêber Abdullah Ocalan yanî mafê wî heye. Ji bilî ku rêberê gelekî be girtiyekî siyasî be jî mafê wî heye ku malbata xwe bibîne, ku parêzerê xwe bibîne, ku diyalogê bi we re bike, ku bi telefonê bi we re biaxive. Ji xwe ev maf hemî ji Rêber Abdullah Ocalan hatine standin û jê bêpar jî maye. Yanî hûn vê yekê bi çawa dinirxînin? Ez dixwazim der yanî derbarê vê yekê de nerabûna CPT bi erka xwe yanî derbarê vê mijarê de nirxandina we nas bikim. Yanî tiştê ku me fêm kirî sazî edaletê î ku di Tirkiyê de çawa di xizmetê desthilatdara de desthilatdara de ne di bin emr û telîmatê Erdogan de hereket dikin di nav netewî de jî sîstema ku ev sîstemê edaletê Lê pêk tê ne li ser esasî ku qanûnê xwe rêz kirine we qanûnê xwe biparêzin û ew qanûnê xwe eslende dibe hiqûqekî mirovehî û li ser gelan tên ferzkirin, li ser welatan tê ferzkirin. Tabî kî evaya zêde tekoşîna wê nayê kirin. Tenê wekî ku bi erebî dibê hibr ala wereq yanî dibêjin ha hibra li ser kaxezê. Wisa dimîne. Tiştekî rastî nîne. Pêkenoke xapandin e. Heger ne pêkenok û xapandin be, mafê rêberê vî gelî jî heye, meselen bi malbatê re tew hindik bi malbatê re heqê girtikî çiqasa sûcê mezin kiribe û elhemdullah Rêber Apo sûc nekiriye. Rêber Apo ji bo gelê Kurd, ji bo axa Kurd, ji bo îrada Kurd, ji bo ji bo çanda Kurd pêwîst e ev gel jî xwedî îrade ye, îrada vî gelî jî bê naskirin. Ev gela jî bikanibe bibe xwedî sîstemekî navxweyî, Bikanibe li ser esasî çanda xwe resen, bikanibe xwe rêxistin bike û ti carî qutbûna ji dewletê jî dernaxîne pêş. Ji bo vê jî tabî kî heger dengê Rêber Apo di Îmralê de meselen dibêje ez aşîtî dixwazim, ez demokrasî dixwazim, mafekî ku ez bikanibim li ser maseyê çareser bikim, ez yanî bêyî ku bedîlê wî canî bê danîn ne ji hem hemû terefa jî bê danîn, Li ser vî esasî em dixwazin vî mafî nîqaş bikin. Kurdistan heye, Kurdistan bindest e, çar parçe nav xwe de kirine çar parçe. Meselen heta 2023 yan Îtîfaqa Lozanê bi dawî dibe. Pêwîst e rewşa Kurdistanê bê ji niva bê destgirtin, ji niva bê nîqaşkirin, ji niva bê dîzaynkirin. Ser vî esasî tabî kî carekî din ji ber Netewa înkar dikin, gel înkar dikin, çanda ji holê radikin. Yek ziman, yek beyraq, yek dewlet, yek sîstem. Li ser vî esasî tabî kî sazî ku bikanibin bersivê vî jî bidin bê îrade ne. Bi rastî jî ew kesayetî ku di va saziya de cihê xwe digire pêwîst e. Diyalî îrade pêşxistinê de qanûnê xwe de pêwîst e hinekî têkeve hereketê, hinekî xwedî lê derbikeve. Ev jî însaneke Heger tu bigirî jî qanûnê girtinê hene. Heger hêsîr bê jî çiqasa dijminê te bê jî qanûnê wê hene. Qanûnê wê hene. Mafê wî parêzerê xwe bibînê heye. Mafê wî ku malbatê xwe bibînê heye. Yanî tew hindik tew hindik di Rojhilata Navîn de ev maf rewa ye. Lê belê qanûnê vî heye ema hiqûqa vî nîne. Qanûn heye hiqûq pêk nayê. Ji ber dewleta Tirk qanûnên navnetewî hemî binpê kirine. Pêk nayîne. Hemû binpê kirine û navnetewî de jî ê ku li ber çavê wan qanûnê wan tên binpêkirin qe ji bo wî deng jî nakin rexne jî nakin. Sipîtî hat çi nîqaş kir? Sipîtî gerek e destpêkê de derbasî sîstema Îmraliyê bibiya ka rewşa girtî siyasî di wir de çi ye? Rêber Apo çar hevalê xwe di wir de nî rewşa wan çi ye? Tenê fîzîkî dîtin bê jî bira nîqaş jî nekirana. Fîzîkî dîtin bûyana jî meselin bi salê bi salan însanekî di sîstemekî wisa de ji dinyayê qut ji kesî qut ma ez ê biçim bibêjim hebûna Rêber Apo bi generalê tirkan bawer bikim. Belkî tiştekî bi Rêber Apo hatiye. Belkî tiştekî bi hevalekî li gel wî hatiye. Belkî meselen bîlet mafê her girtiyekî heye ku heftê carekê bi malbata xwe re deh deqa 20 deqa nîv saetekê Bi malbata xwe re biaxivê bîle ew jî nîne. Ew jî nîne. Di sîstema Îmralê de nîne. Nîne. Merî dikanê bibêje di wir danî me berî vê jî got rûreşiya di nav netewî ye. Taybetî jî rûreşiya Yeketiya Ewropa ye, rûreşiya netewî yekbûyî ye. Temam sazî wî nikanin meselen vê hêzê bînin ferzekî li ser dewleta Tirk çê bikin bibêjin girtiyakî mafê xwe heye têkeve hepsekî normal. Mafê girtiyekî hê têkeve nav heval û hogirê xwe. Xilas hîsîre di destê we de ye. Hûn bernadin bernadin ema mafê wî jiyanê qut nekin. Ma zate bi tenê ye. Tecrîd di hundirê tecrîdê de. Naxwe carê merî difikirê, dibêje wellehî xewa wî jî şûna çar saeta xew dike, dibê du saeta xew bike. Ji te re qedexê tu çar saeta xew bikî. Meselen rojê heft ca heftê carekê ya jî mehê carekê serê xwe dişûyê dibê tê du meha carekê bişûyê. Meselen rojê rojê sê cara însan xwarin dixwê, naxwe dibêje rojê carekê xwarin bixwe. Û xwarinê jî li gor kêfa xwe, mesela belkî dermana dixin hêkê. Baweriya me bi sîstema Îmralî nayê. Baweriya me nayê. Ka çi li wê derê? Heger tecrîd di hundirê tecrîdê de bê, tê mena ku ti kes nîne yanî ti kes nîne di ortakî di odakî çar mîtro mirabe çar mîtro ye. Yanî dervayî wê kes nîne heta ku tu wî ji heval û hogirî wî qut bikî. Yanî tecrîd hundirê tecrîdê de tê çi menê? Tê rojane rojane tu qetil dikî, rojane tu dikujî, rojane li ber çavê dinya alemê sîstemekî bê seroketî bi rastî jî heger tiştekî ku bi seroketî were bira biborînin. Ne Yeketiya Ewropa, ne Neteweyê Yekbûyî, ne di sîstema dewleta Tirkî, ne di Rojhilata Navîn de Kurd di ku danî bibînê Ne dibê faris e, ne dibê tirk e, ne dibê nizanim ereb e, ne dibêjê kesê hevkar in, ne dibêjin AKP ye. Wela wê agir bi dinyayê bixîne. Agir bi dinyayê bixîne. Ji bo vê jî bira gelê me baş bizanibê, sîstemekî li ser me hemiya tê meşandin. Em hîro hemî dîlgirtî ne. Û sîstem meselen hele hele berxwedaniya ku di girtîgeha de bi dehhezaran însanê ku ketine rojiya birçîbûnê ye. Yanî girtiyekî piştî deh salan bandorekî neyînî ku li ser wan tê kirin. Yanî milê wî erênî çi bê, milê wî neyînî çi bê. Yanî di vê mijarê de bîle dengê girtiyan nayê ser hesibandin, nayê bihîstin. Belê ji xwe sîstema Îmraliyê jî sîstemeke. Meselen Rojava, Rojava gel e di mehne li ser linga daneketî malê xwe de hîn rehet xwarin nexwariye. Jin li kolanan in, gênc li kolanan in, ev jî mirov in. Kar û îşê wan heye. Karê xwe heye. Ne vala ne etal û betal û 24 saetan li cada bin. Ema rihê me diçê, xwîna me diçê. Kongra Star mesela Rojava nesekiniye. Kobanê bigire, herêmê Firatê bigire, Reqa bigir, Tebqa bigir, Qamişlo bigir, Dêrikê bigir, Girkê Legê bigir, hemû ciya de di meşa de ne, di kona de ne. Yanî pêwîst e ev deng bê bihîstin ha. Em jî însan in yanî. Em jî însan in, dilê me jî dixwaze meselen sîstemê me hebe, dilê me dixwaze serokê me nav me de be, dilê me dixwaze mesela salê carekê bê, şeş meha carekê bê jî em dixwazin xeberekê rêberê xwe bigirin. Em jî wekî dayikekî ku dilê me lê dide çawa dilê her dayikekê ser zarokê wan e, ema Rêber Apo jî hemû tiştê me ye. Hemû tiştê me ye, îrada me ye. Em dixwazin ji vê ji Rêber Apo em band carekî di band dikin. Carekî di bangewazî dikin. Em sazî edaletê sazî hiqûq sazî CPT Yeketiya Ewropa Netewî Yekbûyî em dawetî ser erkê wan dikin. Ev erkê herî mezin, erkê herî esasî li ser li pêşiya wan dikeve ku netewekî, hemû netew moral bigirin em xeberekî ji Rêber Apo bibîsin. Û roja panzdehî Şibatê jî roja reş, em wê rojê nelet û şermezar dikin, em gelê xwe hemî dawet dikin, ew rojekî protestokirinê ye, rojekî him rojî bigirin û rojekî him jî çelekî xwe demokratîk pêş bixînin. Û hetanî ew çalakiyana dengê xwe bide heştê Adarê. Yanî hetanî heştê Adarê hetanî 21 Newrozê ew jî li pêşiya me ye. Pêwîst e ne em wekî jin û ne ciwan. Gerek em nesekinin. Her kesek bisekine, av bisekine jî gerek em nesekinin, em çalakî xwe li dar bixînin. Belê birêz Rêvan Mihemed eger nirxandineke te yan gotineke te di dawî de hebe tu dixwazî bê tiştekî bînî ziman kerem ke min te guhdar dikim. Ez bangewazî jinan hemî dikim. Jinê Ereb, Kurd, Çerkes, Suryanî û hemû pêkhatî bi taybetî ê Rojava de jiyan dikin. Gereke ti kes nesekinê. Panzdehî Şibatê gereke em bi tundî şermezar bikin û ev êrişî ku bi destê kesê hevkar îxanetçiyan li ser herêmê çiyan hatiye bi taybetî jî ser herêmê Garê êrişî ku dest pê kiriye. Em banî mala Berzanî dikin. Em wan dawetî cidiyeta wan dikin. Em wana dihisînin îxaneta ku di nav de jiyan dikin. Bawer ke heger pkk xilas bê ba emrê wan jî kine. Emrê wan ne heftake, ne meheke, ne deh roj in, ne 20 roj in. Wê wana jî ji holê bên rakirine. Bira ji îxaneta ku di dîrokê de hatî kirine bira tecrûbe bigirin. Ew ji a ser a xwe bizîvirin û em banî hemû sazî nav netewî bik dikin û CPT pêwîst e. Bi erka xwe rabe sazî hiqûqî erka xwe rabe xeberek bê jî em serokê xwe bigirin wê baş bibe ye. Bangewaziya me ev e û ji bo tevlîbûnê jî gerek e keçê ciwan û xortê ciwan gerek e nesekinin hem tev hem tevlî bibin waye êrîş dikin di hemû ciya de êrîş dikin gerek e em YPG YPJ qesedê pir xurt bikin û em tevlî bibin û tevlî bikin. Belê birêz Rêvan Mihemed endama Kongra Star em gelek spasiya te dikin ji bo ku we dema xwe ji me re veqetand û gelek spasiya te dikin ji bona tevlîbûna te ji bername. Em jî we spas dikin û xêrhatina we dikin. Gelek spas. Belê guhdarê me yê hêja derbarê komploya 15 Şubatê de, derbarê bêdengiya navnetewî de û nerabûna CPT bi erka xwe me di bernameya xwe ya îro de bi mêvana xwe re nîqaş kir. Bi hêviya ku wekî Birêz Rêvan Mihemed jî bang kir roja pazdehê Şibatê roja reş bi azadkirina Rêber Abdullah Ocalan ronî bibe. Spasiya we dikin ji ber ku heya niha li me guhdar kir heya bernameyeke din em bi mijareke din li gel we bin ji we re dibêjin dem baş.